Bîner û temaşevanên bername civet li her cihekî bên ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê ye. Bername civet taybet e bi wê çendê ku valebûna saylo ango sewameyên genim li Rojavayê Kurdistanê berê Rojavayê Kurdistanê dine birçîbûneka mezin. Mijara min wê li gel her yek jê Birêz Mamo Mamê Mamo siyasetmedar ji Rûsya û her wiha Mamosta Nafe Abdallah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn werê gotûbêj kirin. Temaşevanê hêja her pirseke wiha bê hûn karin arasteyî mêvana bikin di rê hiştina komentan ve ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê erkê tê pexş kirin. Doktor Ferîd ez ê mijarê ji cem te dest pê bikim beriya hemû tiştî. Destpêkê de dixwazim te li ser sedemên xirabiya kualîtiya nan rawestê. Ji ber çi asta kualîtiyê genim niha min deyne alîkî kêm bûna wî. Yanî ew genimê ku heye ji ber çi bi baştirîn kualîtî nayê berhemînan û ser xelkê nayê dabeşkirin. Êvar baş rêz û silav. Yanî bi rastî dema dema hikûmetê de bû Wî çaxî jî genimê Sûrî genimekî gelekî kualîteya wî na bilind bû. Dihat firotin ji ber nerxê wî na bilind bû û genim ji me re ji Okranya tanîn ya ji Fransa tanî ar dikirin û derbasî Sûriyê dikirin ew ya kualîteya wî na kêmtir bû. Ew ferqa di navbera kirîn û firotinê de ew ya diçû benka dewletê. Yanî dewletê fêde jê didît genimê ê qenc difirotin bi nerxekî bilind û genimekî yanî em karin bêjin asta kualîteya wî na nizm bû vedigerandin ji me re ji bo ku karibin wê ferqa di navbera nanê me û ê wana de yanî ew her benka dewletê ji ber ku dewletê alîkarî dida nan pêdim ji bêrê kêjê re dibêjin de'm yanî dida nan û dida kahrebê û avê û tiştmiştê wek mazotê wana jî. Dîsa jî anaka wana xwest gi vê sîstema hanê dubare bikin. Yanî çawa kirin genimê gi ji me re hat sala 2019 û 2020 û 2021 de ji xwe jimara 2021 jî gelekî kêm bû. Ew genmaya hat firotin. Yanî hat danhev hetanî 750 hezar tonî genim di Rojhilatî Ferat de û kirîn ya rêveberiyê ew genmaya kirî û kir sewameyê xwe de. Dewletê jî nêzîkî 290 hezar tonî kirî yanî em karin bêjin di zêdî milyon tonî di sala 2020 de genim li vê devera me hebû. Sala 2021 de ji xwe baran dîsa nehat. Em karin bêjin yanî genimê gi dihat çandin li ser yanî barana ezmana ew ya jî ji hesabata derket ji ber çi ji ber gi baran tunebû yanî nêzîkî 450 hezar hektar genimê hatibû çandinî li ber ava baranê ewaya ti tov neda û êg mayî jî nêzîka 150 hezar hektarî ew êg li ser Feratê û ser Diclê dihat avdan yanî ewîna tenê nêzîka 300 hezar ton genim da. Ewaya ji tiştê gihat kirîn yanî bi rastî gerek têketa embara de û hesabê pênc sala kirbana ge wê dinya ziwayî be yanî baran nayê û genim jî dawîkê de nayê. Lê mixabin piştî gihat firotin anaka neçar mane îca dikaribin nan peyda kirin nan jî nayê peyda kirin û genim jî gelekî hindik bûyî ji bo ku karibin rojanê xwe derbas kin genim û garis û ceh tev hevdû dikin ji ber wilo jî ji xwe kualîteya wî na gelekî nizm dibe mixabin wextê gava garis tevlê kirinê ardê garis tevlê kirinê de ji xwe ew îna hej jî nan nema bê xwarinê ji ber em giş zanê yanî garis bê nişa yanî nanê wîna hevdû nagire zûka ji hev dikeve û zûka difride û ca rêjeya de tevlêkirina ardê garis jî di nav de giya di nêzîkî bîsta ew jî nema hişt ev nanaya hevdû bigire ji ber wilo jî kualîteya wîna gelekî daketî yê bi xwe hesiyan ge ev ya jî wê astengîkê di civatê de çêke ji ber wilo jî anaka di îro bi xwe yanî dest pê kirin rêjeya ardê genim bêhtir bilind kirin ji bo ginan hevdû bigire û kualîteya wîna bilind bibe îro nan giya bû astak baş bi rastî. Baş e doktor zê dubare berê xwe vegerme berê xwe bidime cem te. Mamoste Nafe em ê bên li ser yanî tişta herî ku em bêjin besît û asan dema ku kesek xwe bi rêveberî dê naskirin aliyek xwe dê naskirin pêwîst e nan, av, kehreba were dabînkirin ji bo wî kesê ku li cem wa ye wa bi rêve dibe. Lê rêveberiyek ku nikaribe nan dabîn bike, mexzûnê nan ji milet re dabîn bike. Di vê dirê de. Çi nav lê tê kirin, çi core rêveberiyeke ev yek ya dijî, çi core siyasetê li dijî wî miletî bi cî dike? Dema te baş û dema mêvanê te û hemû temaşevana. Gelek spas. Bi rastî rêveberî kesê ku îro li ser va dezgeha ne ne kesnê teknokrat in, ne kesê profesyonel in. Kesên danîna kesên yanî ev rêveberiya hanê ji gelek ehzaba hatiye birêvebirin. Ji ber wilo ew kesê ku hizbiya siyasetê dike ne insanekî muxtesa Mesela heger zîraî bê yan mesela genim bê yan mesela ard bê û hilandina wî na ev textît jê lazim e. Ew kesê muxtas textîtekê deyînin weke Doktor Ferîd jî amaje pê kir yanî xutek heye xuta xemsiyê jê re dibêjin ser pênc sala divê ev kesên profesyonel karibin vî vê vê madê bikina sewamê de û karibin dirman bikin û hajî hebin ji bo xatirê cefaf heya salin yanî nexweş bi ser milet de tên yanî em em jî di menteqekê de ne yanî îro roj Sûriya bi tevayî di krîzekê re derbas dibî û nexazim nexasim herêma me yanî Bakur û Rojhilatê Sûrî rojane li ser hene. Gereka evê îdarê hesabê xwe kiriban û hesabê vî miletê hanê kiribana ji berî pênc sala da û mumkin e ez tûş qîranekê bim heger ew qîrane hanê hişkesalî bê heger şer bê heger çi nav lê tê kirin gereke xwetakek hebana eva kesên muxtas heke heba yanî kesên muxtas danîbana ku karîbana vê tiştê hem mualece bikê lê mixabin tiştê irtîcalî na. Yanî ew kesê ku li ser va karana hevdu razî kirine. Ev ji vê hizbiya ka deyne vê dir, ev ji vê hizbiya ka deyne vê dê, ji vê hizbiya diya ka deyne vê dê. Yanî tiştekî navê wî îxtîsas di va dezgeha de tune ye. Tev jî tiştê irtîcalî na. Yanî yekê derkevê bê wela me hewqas genim kirî bû. Te te genim nekirî. Bilekis te genim kirî ji muwatin bes te firota nîzam. Yanî ew genimê ku firota nîzam sewamî vale kirin. Genim nema li cem rêveberiyê. Ji ber wilo rêveberî jî kete va astengîhanê de û ev nan jî bi vî şêweyê ha derket. Yanî ev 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 tarîxeka me nebihîstiya ku garis tevlî ard kirina tevlî genim kirina bes aniha di di ehdê vê rêveberiyê de va me ev jî bihîst ku garis û ce jî dikine nav genim de û didine insana. Me dibîst ev elefê heywana ne elefê insana ye. Lê mixabin va miletê Bakur û Rojhilatê Sûrî îro heşay we wek heywana elef dixwe yanî. Ev ev jî netîceya fesada vê rêveberiyê ye. Heger ne ne ji fesada wa bana û û û dizî û û û firotin çênebûbana wê îro sewame dagirtî genim bana û wê xelk jî piştrast bana ji ard û ji genimê gotê ji wara. Ji mixabin ez dibêjim ji fesadê û ne edem el-ixtîsas yanî ne kesê muxtes birêve dibin ji ber wilo em dihane vê asta ha. Baş e mamoste Nefe dubare ber xwe dime cem te. Mamoste Mamê Mamo ku ji Rûsya min re ye berê xwe bidime cem te. Mamoste ev siyaseta ha dema ku miletek birçî dibe nanê rojane bi dest nakeve dema ku nanê wî yê rojane bi dest dikeve bi nirxekî giran garis û ced di nav de ye. Di vir de armancên sereke ji vê cora siyasetê çi ne? Ji ber çi wilo li milet tê kirin? Belê êvara we baş, spasiya we bo vê derfetê. Em jî bi rastî ev bûyerên li Rojavayê Kurdistan ku tên qewimandin em weka Kurdên diaspora em gelek pê dêşin û bi rastî jî dilê me gelê me van e. Lê hêstiyarî zêdetir ez dixwazim hinek di warê rêxistinî û sîstêma dewletbûnê ve hinekî qisê kim. Berê her tiştî sîstêma xweser xwe di nava xeletiyê çewtiyê mezin de ne. Yanî çewtiya herî mezin merî çaxê nizane jî merî ji cînarê xwe dipirse. Hema cînarê herî baş jî Başûrê Kurdistan e. Eva çendik çend sal e wek otonomî serê xwe di warê leşkerî û siyasetê de û îqtîsadê de, zîrehetê de kar û xebatekî wan heye, tecrûbekî wan çêbûye. Merî ji wan birayê xwe jî dipirse. Lê hema. Merî sîstema xweser ya xweser bêje nav çalê bike nizam îro li Rojavayê Kurdistan bi vî avayî milet kirine tengasî û di nava qirimqatê eva siyaseteke ku dikeve bin berjewendiyê dijminê gelê Kurd piştgirîkirina demografiya Kurdistanê. Yanî Rojavayê Kurdistan taybetî gelek peneber li ser sînorê Belarûsî me dîtin, sebebê birçîbûnê xelqekî ji wê derê direve. Û em dizanin weka 300 400 hezar zêdetir jî resmî û garê resmî li Başûrê Kurdistanê ne. Yanî peneber merî nav nêke ji ber ke ji maleke xwe çûne malek din ê lê hema bixwazbî nexwazbî ew ser warê xwe bûna û kar û xebatê xwe li wê derê bimeşandana wê piştgirîkî mezin him di manewî him jî di milê tecrûbên ku Başûr de girtine wê hinek tişt bihata çareserkirin. Îja ji bona vê em dibêjin Pêwîst e berê her tiştî hinekî ew sîstema xweser xwe ber çav re derbas bike. Ji ber ku heger kar û xebatekî netewî tê kirinê, ji bo gelê Kurd tê kirinê, ferm û xizmeta milet bikin. Partî û saziyên rêxistinên dewletê û dewletbûnê çêdibin ji bo xizmeta milet e. Ne milet xizmet e. Heger ew sîstem Ne xizmeta gel dike tê manê ew sîstem xizmeta hinek hêzên dinê dike û ku dijatiya Kurdîniyê dikin yê ku dijatiya ala Kurdistanê dikin hemî de ji birçîbûnê zêdetir garis û bikin bîra we sala 1941 salê heya 43 salê Lenîngrad ket blokadayê. Belê. Miletê Lenîngradê bi pişîk û kûçik û îda heywanatê wir nema nexwar, lê berxwedanekî mezin kir û şerê xwe da ser ketin. Û gelê Kurd ew gele yê ku kare garis jî bixwe, ku kare ceh jî bixwe, ku kare bi kokê dara jî îdare bike ku karibe tenê xwe bigîne serxwebûna xwe. Hema mixabin Em vê sîstema ku li Rojavayê Kurdistan taybet tê kirin meşandin, em vêya geleke tundî rexne dikin. Em dibêjin pêwendiyê xwe li gel birayê xwe çêkin. Heger tiştekî qeweta we negihîşte perwerdekirinê re rêkin Başûr bira perwerde kin, bi we zane bikin, qewet bikin. Yan jî kesayetiyên li Başûr îda perwerdekirîne bêne wê derê hema sîstemê wan gerekî guhartin tê de çi be ji ber ku weka hûn jî dizanin em behsa kadrên zîraetê û yê dinê nekin em wê derê de wê derê de em karibin bi rastî xêncî vê behsa bi vegerandina ew pêşmergên wekî herin dîfaa welatê xwe bikin jê re qedexe hatiye dayînê. Ji bona wê guhartinê mezin jê re lazim in. Em jî weka Kurdên diaspora wek komalên Kurdan yê navnetewî û her asil Kurdên Sovêta berê em hazir in heyanî pêwendî bikin û di warê Pêdiviyên Rojavayê Kurdistan bi rêka îzna îznê ji Başûrê Kurdistan bixwazin bona milet nekeve. Mamoste Mamê Mamoz dubare bigerme cem te. Doktor ez ê bêm yanî te destpêka gotina xwe de te got ku sewam e saylo ji genim vale ne. Yanî di vir de eger em hesê bikin par baran nehatiye û sala berî wê em bijin bêhtira genim rêjeke baş jê şewitî. Baş e, di sala de ku baran nebariye sedem jê çi ye? Saylo berê vale bûn, berê mexzûnê genim nebû yan pêde û genimê ku hat jî ewê ku di sayloya de jî firotiye, ewê ku hatiye jî destkarî tê de kiriye û ji ber çê hesabê xelkê nekiriye di nan de yanî bê çawa xelkê nan ji we re dabîn bike ku saylo werine vale kirin. Doktor? Za dengê doktor. Yani ez ê dubare bikim. Belê, kerem kar. Dîsa yani di wextê berê de yani beriya vê qeyrana. Sûriyê dihat hesabkirin ku genim tim bimîne têra pênc sala bike. We wiha jî diketan bara de dihat yanî parastin ji baranê ji yanî çi tiştên ku çêbibe ku yanî ziyana bigihîne vî genimê hanê. Di piştî ku qeyrana Sûriyê dest pê kir û Sûriyê yanî nema di bin kontrola navendî de her yek di navçeya xwe wîna bêhtir yanî karîbû bi rê ve birba li gor pêwîstiyên wîna, li gor xwestekên wîna, li gor armancên wîna. Temam. Di vê derê de yanî em pê zanin berê yanî welatê me welatekî yanî çandiniyê ye. Yanî Rojhilatî Feratê tim û tim awaya yanî bêhtir aboriya wîna avakirî li ser çandiniyê bi milyonê tonê genim Ev her sal dihat çînî. Lê mixabin yanî derna jê jî yanî azman ziwa bû. Nema ew barana hanê hat. Ji ber wilo jî 2019 de yanî rêjeya çandiniyê gelekî kêm bû. Di 2020 de baş bû weke me got nêzîka milyon tonî genim ji Rojhilatî Feratê hat çînîn. Lê wana jî dikin hesabê xwe de ev gemê hanê bê firotin yanî sal bi sal karibin yan wî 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 nanî misoger bikin ji xelkê re ji ber wek min got yanî devereke çandiniyê ye her sal wê baran bê gibaran neyê jî ava Feratê û Dejlê heyî wê tiştê yanî genimê avî wê têra milet bike. Lê mixabin yanî dîsa jî eziyeteke ji derve dikayê de yanî Tirkî ava Feratê ser naqot kir û ji xwe yanî awaya jî bi wek min got bi sedhezarên hektara dihat çînîn ser ava Feratê. Ava Feratê jî nema ev jî astengîke nû çêkir ji bo rêjeya çendiniya genim. Em giyan 2021 dîsa baran nehat Yanî dîsa rêjeya genim gelekî kêm bû, weke min got yanî nêzîkî 300,000 tonî tenê li Rojhilatê Feratê awayê genim hat çinîn. Ev ew genimaya 300,000 têra parêzgeha Hesekê tenê nake. Yanî em bêjin rojane rojane di muhefaza Hesekê de Pêwîst e 600 ton genim bibe ard û bê belavkirin heta nan têra xelkê bike. Parêzgeha Hesekê bi tenê yanî. Yanî mehê 20,000 ton ji parêzgeha Hesekê re dibe hetanî bibe nan û têra xelkê bike. Ana ka çawa çêbû Rojhilatê Ferat bi giştî yanî Dêra Zorê û Reqa yanî ji Ji Dejlê hetanê Ferat ketî bin kontrola Rêveberiya Xweser de awaya jî ji wan tê xwestin ku ev germê hanê bê misogerkirin ji bo ard û nanê xelkê. Ev ya wê bihêle ku ew rêjeya ku em dibêjin ganaka gilvêdekê 20,000 ton bû tevî Dêra Zorê û Reqa dibe 60,000 ton rojê ji genim ji me re divê hetanê gem bikin ard û bi nan li xelkê bê belavkirin. Anaka ketine rewşeke awarte de yanî Emel Xizên bi xwe got berpirsiyara firna ew ê na got rojane Wek tiştekî awarte em 37,000 ton genim dikin ard û belav dikin yan rêjeya genim de ket nêvî ji 60,000 tonî de ket 37,000 tone eva jî têra milet nake wê astengîk çêbibe çawa kirin yanî hewl dan gi tevlêkirina ceh û garis gikaribin wî nanê hanê yanî ji xelkê re misoger bikin ewaya jî hişt gi kualîteya wî gelkê dakev aslan gelkî daket û nan nema hat xwarin Ji ber rêjeyeke bilind ji garis avêtin tevlê û ji ceh yanî berê jî ceh tevlê dikirinê dê hikûmetê ceh tevlê dikirê dê rêjeya heft ji sedî heft ji sedî ji ceh tevlê dikirinê va berê tiştekî xwe yanî tiştekî naskirî ye û ceh tevlî wêna dibe lê mixabin tiştê ki te garis tevlê kirê de nema têra wêna kir anaka dixwazin gi tiştê gi firotinê vegerînin ji ber wilo jî ana rêveberiyê xwestiyê yanî doz kirine. 100,000 ton genim bikirin ji derve. Lê mixabin yanî em dorpêçkirî ne yanî sînorê me giş girtî ne. Sêmalka hatiye girtin û ji aliyê Tirkiyê de hatiye girtin ji aliyê ji xwe rejîm jî pêwîstiya wî na bi genim heye rejîm xwe jî nema karî genim û ard bide me. Ji ber wê jî em ketine astengîkê di anaka genim nema li vê devera me. Doktor te got ku doz kiriye 100,000 ton careke dî bikire yanî ew genimê ku firotiye dixwaze careke dî wî genimî bikire. Rast e. Yanî tiştê anaka wek ew dibêjin tiştê mayî di sewama de 90,000 ton mayî. 90,000 ton wê têra çi qendî bike? Li gor anaka ewana yanî daxistinê nêvî gerek ew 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 90,000 têra dime hatenê bike yanî. Dime dime hêde em ê bê genim bimînin. Me pêwîst divê anaka 100,000 tonî bikirin hetanî ku xwe bigihînin mewsimê genimê îsal. Yanî 100,000 tonê dibê û anaka 90,000 ton di tewama de yê. Wê bir nêzîka 200,000 ton, 200,000 ton wê me bigihîne havînê. Bes wê ji ku bikirin? Yanî pirsgirêka wê ne kirîna genim anaka çi ne? Wê genim 100,000 ton wê ji ku bînin? Yanî sînorê Tirkî girtî ye, rejîm nadime û sînorê Sêmalka jî girtî ye. Kirîna wîna jî yanî di astengîkê de yene. Heta ew sed hezarekî dixwazin bikirin jî nikarin bînin. Yanî di va bo gê dewletek alîkar be me rê wek Rûsya dikaribe genim ji me re bînin. Baş doktor. Mamoste Nafe di vir de Doktor Ferîd Buhurgulî li ser rewşa genim rawesta û valebûna sawa me ku bi tenê têra di mehê dît ke wê ku tiştî me yî eger nekirin nikaribin bikirin. Li di vir de heta weke niha gelo li deverên bin destê rijêma Esed de em bêjin çargoşe ewleyî murabbe emnî û wane nan bi heman kualîteya xirab e ercem wa jî nemaye ev yek. Ji ber çi li cem rijêma Esedê heye û li cem navçeyên bin destê PYD'ê de ev rewşa xirab e. Bibûre ya duê yanî dema PYD ku vê siyasetê li dijî Kurdan bi cî dike. Genim wa firotiye carekê dixwazin genim bifiroşin. Yanî genimê ku te firotî carekê terê bikirê. Te bê ihtiyat xwe hiştiye ev do yedek em bêjin. Ya sê jî di vir de çi name ji we re dişiyêne weke miletê Kurd weke ENKS ku ENKS xwe bi nûnerê gelê Kurd dizanê. Mesela ji roja ku îdara PYD çêbû heta roja îro yanî siyasetê dimeşînê eksî berjewendiyê gelê Kurd. Yanî gelê Kurd di astengiya de derbas dibe çi li derê firna bê û çi li ser gazê bê û çi li ser mazotê bê gaziya û mumesilînê xwe dayîne ser va tişta. Yanî tu çê firnê guwa mumesilekî wa firnê ya. Tu çê ser gaziyê guwa mumesileka li ber gazîkê ya. Tu çê gazê ji xwe gaz teslîmî komîna kirina yanî bîtaka çê kirina gaz mentiqa ma mentiqek gaz tê de gelekî mutewefir a. Yanî mazotê de gelekî mutewefir a. Yanî hiqûrê neftê hemû di Cezîrê de ne û di Rojhilat û Bakurê Sûriya de ne. Yani ev astengiyê ku çê dikin siyaseta medrûsa ji bo xatirê kesê mayî jî derkevin ji vî welatî. Yani heke di xizmeta milet de bana û di xizmeta gel de bana wê rehetiyê çê bikin. Gaz çima bîtaqa bê û mentiqa hemû ser gazê ya. Û mazot çima nê tê herê gaziyê ser bîtaqa bê. Û her wiha mesela nan. Yani mesela nan bi rastî Te behsa Murabba el-Emnî kir û menatiqê îdarî. Teqrîben rewş yeke ya tiştê di tiştê di herêma me çê dibe çi di çi di Murabba el-Emnî bê çi li menatiqê te îdare rêveberiyayê natê ji aliyê nan ve û ji aliyê gazê ve û ji aliyê mazotê ve teqrîben Bi yek şêweyî birêve diçe. Menatiqin hene belkî cuda cuda ew jî meselê tehrîbê û meselê fesadê belkî li cem wanê hebe. Bes weke amet şeab hemû vê muaneyê dikin. Yanî li Dêrikê ev muaneya, li Girkêlegê ev muaneya, li Çelexe ev muaneya, li Qamişlo, li Tirbespiyê, li Dirbêsiyê, li Amûdê, li Hesekê. Li Hesekê beriya fetrekê mazot nebû û sermak zor zor dihat yanî. Wa rojan yanî pira cemedê di bin sifir de bû du dereca û sê dereca û helê Hesekê bê mazot bûn yanî. Ez bi xwe hazir bûm yanî xelkê xelkê wanê litrek mazot dest wan dikin. Fa ev ne ji ber xwe de tê mazot heye nadine milet bermîlekê didine aîlakê ew aîle tulabê wa hene xelkê wa camia de hene xwendevanê û hemû kan di xurfakê de bieyşin. Yanî sê çar xurfe sope ji wan re lazim e. Yanî em di rewşekê re derbas bin, rewşek medrûs, siyaset, dijberîke, tiştîke lê re tê kirin ji bo xatirê ev xelkê mayî jî derkeve ji derve. Mamoste Nafe ez dixwazim pirsa yek ji temaşevana rasteyî te bikim. Beyar Qasim, eger neşan bijê vê pirsa me rasteyî mamoste Nafe bike dixwazê bersivê zan bê. Bije gelo PYD heman siyaseta rijêma Esed li dijî gelê Kurd bi cî dike dema ku wî birçî dike da ku miletê Kurd neçar bike bi wan razî bê, bi desthilata wan razî bê, di heman demê de guhertina pîlana guhertina demografî bi cî dike ya Mihemed Talib Hilal em bêjin. Ji xwe nêzîkî heve yanî ma ev siyasatê va dewletê dagîrker yanî çi çi Sûriya bê çi Iraq bê çi Tirkiya bê çi Îranê bê yanî menatiqê herî feqîr menatiqê Kurdî ne. Yanî menatiqê tenmiyê tê de herî kêm menatiqê Kurdî bûn yanî bes Kurda di ehdê rijêmê de jî yanî bi rastî li ber xwe dan yanî Rexmî zehmetî hebûn bes xortê me medarisa de dixwendin, camiata de dixwendin yanî bi him feqîrî û him bi zehmetî. Bes muhawele dikirin ku bigihine plane bilind ji bo xatirê karibin xizmeta gelê xwe û miletê xwe bikin. Lê bes PYD hat medaris girtin. PYD hat camiat kirine hesret li xelkê. Yanî û ev astengiyê dî ji aliyê mewada ve gelekî yanî zehmet kirin ji xelkê re. Û eskeriya neçar jî hiştin bi hezarê xorta derkevne ji derve. Beriya du roja el ber Rûdaw bûm ku va 53 xort derketine bi qaçaxî derketine Kurdistanê. Ma ev ji ber kê direvin? Ev ji ber va kiryarê PYD direvin. Heger PYD karîbana rêveberîkek demokratî bilfiil karîbana xelkê himbêz bike wê ne Xelkek di rewşa ha de be. Bes dixwazim vê zanyarî li cem te zêde bikim mamosta Nefe'e. Ji xeyrî we 53 kesê ku beriya çend rojan destpêka sala nû de derbasî Herêma Kurdistanê bûne, bi qaçaxî penaber bûne, 83 kesî dî jî di 24 demjimêrên borî de bihûrtine û ew niha veguhastine kempa Berdereş. Yanî pêla derbideriyê, pîlana ku pkk dixwaze niha bi cî bûye û ketiye warê bicîkirinê de. 53 beriya dî sê rojan 24 demjimêrên borî de 83 kesî dî derbas bûne. Mamosta Mamê Mamo birê xwe dime cem te careke din. Niha di vir de dema ku miletek birçî dibe penaber dibe yanî di sala nû de îro şeşê heyvê ye şeşê mehê ye 136 kes 53 û 83 dike 136 kes ji Rojavayê Kurdistanê ji ber siyasetên PYD çewt penaberî Herêma Kurdistanê bûne ji Rojavayê Kurdistanê derketine. Te bi xwe jî amaje pê kir te got li ser sînorê Bîlarûsya Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê dîtin ji ber birçîbûnê baz dane. Yanî PYD di vir de çi ji miletê Kurd dixwaze Rojavayê Kurdistanê? Rojavayê Kurdistanê dixwaze çi jê lê bike di bin li gorî çi berjewendiyeke xwe bi kar bîne? Yanî xizmeta kî ji alî di vir de bêhtir bike? Belê em berê her tiştî rastê jî xwe deyîndarê Kurdên Rojava dibînin û bi taybetî bi taybetî silav û rêz û hemû parçeyê Kurdistanê re şehîdên mezin dane. Em Devê meriya nagere çi bêje mixabin qedera vî miletî ketiye destê nezana. Yanî halê hatiye em ha bêjin. Mînak ve re bêjim nûçeyên van roja yê ber çav hûn dizanin li Kazakistanê hemberî rejîma hikûmeta xwe miletê wir rabû agir bînayê xwe dide, sîstêma xwe serhildana çêdike, sîstêma xwe warekê alav pê girtiye. Lê hema ew dewlet e, ew sîstêm e. Em hela nebûne dewlet, em hela nebûne otonomî jî. Em hela statûsa me nediyar e û derfetên îro yê ku miletê me wî halî de nemîne û neyê kirinê, mixabin ev tişt tê kirinê. Ji bo wê bangavaziya me gelê me re heye. Gelê me vî alî de hişyar be, neyên xapandin. Heqê wan çi ye bixwazin. Bi rêkekê hiqûqî, mesela herek birader behsa rejîmê dikin, merî nikare rejîmê qiyasê rejîma herî xirab ya kurdî bike. Lê hema ew rejîmê kurdî jî Yê ku rastî jî divê navê Kurd û Kurdistan pê ye û dixwazin xizmeta yanî kar û xebatê Kurdî bikin, miletê me bêbawer nekin. Milet neynin astekê. Min hêja got em deyndarê Rojavayê Kurdistane Başûr, Bakur, Rojhilatê xwe wa. Hemû çavê baniyên Kurdistanê bi xûna wan şehîdên hemû Kurdistan taybetî jî Rojava ewledê xwe çi car paş nehiştiye tim berê wan daye bo tekoşîn û rizgariya gelê xwe. Û îro jî ev rejîm bibûrînin îro jî ev rejîm mecbûr e yan xwe biguhere yan jî destê xwe jê bikişîne. Çima? Ji ber ku heger hûn gartinê çênakin û heger hûn rast bi rêva nabin, hûn îro milet kirine nava qirimqatê û milet berê xwe daye sînora û milet ji wê derê dêle koç dike direve, hûn tê manê hûn xizmeta Kurdistanê nakin, hûn wek sîstêm gerekî xwe pêjingê xin bizanbin hûn xizmeta min hêja dubare dikim, xizmeta Hemû dewletên dagirker dikin ne ya Kurdistan dikin. Belê. Dubare vegerme cem te mamoste. Doktor careke dî bira xwe dime cem te. Baş e niha rewş gehaye vê qonaxa em bêjin gelekî xirab. Astanan kwalîteyê xirab e. Sawa me vale ne. Hewl dide genim bikire genimê ku bi xwe firotî sawa me vale kirine careke dî vegerîne wa dagire. Yanî ev hemû hevkêş çareserî jê re çi ye? Pêwîst e çi were kirin heta ku nan were dabînkirin heta ku em bêjin mûsim were eger ew jî eger baran hat. Taban tê li hêviya baranê bê ji ber eger heye baran nebarê ev yek. Ya duê jî yanî çare çi ye ku di rehetî cem xelkê Rojavayê Kurdistanê çi bê? Pêwîst e çi bike heta ku ew di rehetî jê re were ku xelk di malê xwe de rûne ji ber eger birçîbûn çêbû wî wextî xelk Yanî ew ê navî Kurd e Rojavayê Kurdistanê namînî. Doktor Ferîd Mamosta Nafa ez ê peywendî bi Doktor Ferîd re hate birîn heta ku vegerê careke di ber xwe dime cem. Mamosta Nafa ev hemû pêşveçûn yanî wê çi bandorekê li civakê bike xelk niha dilî ketiye qeleqê de yanî nanê zarokî peyda nebe tevî ku giran e jî û xirab e jî Heyveke dî ye eger çare newê kirin dest nakevê. Di vir de çareseriya bilez çi ye? Weke Encûmena Niştimanî ya Kurd ku xwe nûnerê gelê Kurd dizanê yanî pêwîst e çi were kirin? Xwenîşandanek bo min were encamdan yek ji wan çareserî ye? Kak Zinar, yê me em em divê em vegerin ew rêkeftinê di nav me de çêbûn. Heger ez ê ez ê şûn de hinekî vegerim. Mamosta Hemîd Hejderwêş bi rehmet bê çû Şamê xwest bi nîzam re bi rejêmê re bi danûstandinê bike. Got here ez rêkeftina bi te tenê re nakim here ehzabê Kurdî xeyrî te hene Hereka Kurdî ji xeyrî te heye wa bi hev re werin heta em em bi hevdû re gengeşekê yan nîqaşek yan hîwarek yan tefawudekê bikin. Ev ser mistewa rejim ser mistewa nîzam. Yanî heger em çina Rûsya nefsa gotê bê bi her yek bin. Amerîkî dibê bi yek bin. Muaradat bê bi yek bin. Rûsya Himêmîn bê bi ku derê em diçin bê bi yek bin. Çareserî yekrêziya mala Kurdî ye. Heger îro roj Encûmena Niştîmanî Kurdî û û Partiyê PYNK yan rêveberî bi yek helwêstê bi yekrêzî derkevin sînor jî li pêşiya Kurda wê vebin. Yanî wê karibin danûstandinê jî bi xelkê re bikin. Bes ev dijberiya PYD bi hesabê encûmenê re û bi partiyê dî re dihêlê ku gelê Kurd bikeve va astengiya de û va zehmetiyê hanê. Yanî çareserî çareserî siyasî ya, çareserî çiqasî îro genim peyda bikin yan jî mazotê peyda bikin yan gaz yan tişta peyda bikin. Heger hala siyasî em li hevdû nekin wê ev astengî bêne pêşiya gelê me. Ji ber yek alî vê mentiqê birêve dibe. Yek alî tenê em dibêjin têrê nake divê hereka kurdî yan jî hêzên kurdî tev li ser hevdû bin. Hege em her hîwarekê li kuja cihî bê em bi hevdû re karibin mentiqa xwe birêve bibin. Ev îdara hene Pirs di vir de ew e yanî. Tê de hene. Ev sîstema he kêmasî tê de hene. Ev aliyê ev aliyê mamoste Nefe. Çi birabin ev kêmasî yanî bi Encûmena Niştîmanî Kurdî û ehzabên ji dervî wêne bi hevdû re karekî bikin em ê karibin çareseriya jî ji van pirsgirêka re bibîn. Baş e mamoste Nefe yanî pirsa girîng li het vir dawe. Te got ku çareseriya herî sereke yekrêzî ye. Baş e ew aliyê ku niha xelkê birçî dike Rojavayê Kurdistanê genim firotiye, same vale kirin û carekê dixwazê bikirê. Ew ê ku vê siyaseta çewt ser xelkê de disepênê ew e aliyê danûstandinan. Hûn bi xwe jî wekane kesê û hemû alî jî zanin ku her ew kes ew alî ye ku naxwaze danûstandinên kurdî-kurdî bi ser bikevin. Yanî wateya wê ev e ku rewş bi vî awayî wê berdewam bê. Ne ez çi bibêjim ew ew wilo bi rehetî nayên. Divê fişarek, dextek li wanê bibe, çi ji aliyê Amerîka ve bê û çi ji aliyê heger Rûsya îro xwe dibîne dewletek xwedî hêz, xwedî bandor di Sûriya de yan jî Tehaluf Duwelî. Yanî ev ev quweyên esasî yê ku îro fişara wa, dexta wa heye ev li PYD bikin ku PYD vegerê ji xwe vegerê muraceekê ji xwe re çêbike ev siyasatê xirab, ev siyasatê çewtî ku dijî Yanî dijî mesleha, dijî berjewendiyê gelê Kurd derdikeve. Yanî mesleha miletê Kurd ne di ne di vê vê siyaseta de. Ev siyaseta yek alî. Feşel aniya. Hizb Be'es di Sûriya de yek alî bû feşel anî. Hizb Be'es di Iraqê de yek alî bû feşel anî. Çi dewletê yek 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 siyaset heke el qaid el wahid wel hizb el wahid we ev evna tev feşel anîn. Divê muraceekê ji xwe çêkê ev hizb el wahid nikarê rêveberiya mentiqekê bike ev mentiqe ev mentiqe hanê ev herême hanê îro roj gef û tehdîd li ser hena. Heta em karibin xwe ji va astengiyazê derxin û xwe xwe jê azad bikin xwe jê rêzgar bikin divê divê vegerina yekrêziyê yekrêzî ne hema wilo ez dibêjim wala bi wê sehla ye na ez jî dibêjim zehmet e. Ez jî dibêjim va kiryarê hatine her careka ku balyozê Amerîkî yan sefîrê Amerîkî tê vê derê civînekê yan civatekê bi Encûmena Nîştîmanî Kurdî re dike tedî hêznê bi ser PYD ve derketin ofîs ofîsê Encûmena Nîştîmanî Kurdî yan ofîsê PDKSê şewitandin yan şika êrîş kirin bi molotofa yan bi fîşeka. Fe ev kiryarê em zanin di derdikevê ji bo xatirê krîzî çênebê. Bes divê ew dewletê ku îro xwe dibînin raî, ew ew ê xwe dibînin ku xwedî bandor in divê ew tesîrê li wan bikin. Û her wiha Kak Mezlûm jî wesîqekek îmze kiriya soz daye ku ku yanî damin bê ku ev ev alî hanê yan garantor bê ji wan re ku karibin yekrêziyê va îmze bikê. Baş e mamoste Nefe, mamoste Nefe, pirs pirs di vir de ew e yanî niha xelkê Rojavayê Kurdistanê heta kengî wê çaverê kê? Heta kengî wê bê birçîbûnê tehemul bike? Heta kengî wê revandina zarokê xwe tehemul bike? Heta kengî sînorek ji wê ve binpêkirina nayê danîn? Yanî Heya herî dawî ku birçîbûn belav bû nava xelkê de, yanî civak bere berê civakê wê berev çi aqarekî vê bê, bandor wê çi bê li ser civakê mamoste Nefe? Taban bandor gelkî xirab e, bandorekî zehmet e, yanî wa te jî amaje pê kir rojane keza xor derdikeve ji dervî sînora evna tev istinzafeke ji ji laşê Kurdê Sûrî û ev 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 karekî bi rastî bandoreke gelekî gelekî xirab li ser jiyana miletê Kurd di Sûriya de dike. Ta ev kiryarê hanê bi rastî bi Encûmena Niştîmanî Kurdê tenê nayêne rawestandin. Ev kiryarê hanê divên dewletnê xwedî hêz, xwedî qewet yê ku îro di Sûriya de xwedî bandor in, ew karibin fişarekê bikin xaseten Amerîka ya ku rahiye ji mufawadata re ew bandorekê bike, tesîrekê bike û xaseten ew xwe dibînê di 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 rojhilat û bakur û rojhilatê Sûriya de îro Amerîka xwe dibînê xwedî xwedî rol û xwedî tesîr û quwatê wê tê de hene. Ew karê PYD bêne ser mêza mufawadata û karibê va kiryara jî rawestênê. Encûmena Niştîmanî Kurdî her her wextî gotiye destê me dirêj e ji bo yekrêziyê. Lê ev kiryarê hanê bi rastî Encûmena Kurdî her wextî derdikeve şermezar dike û îdane dike dibê ev kiryar dikevine ber berjewendiya dijminê Kurda de nakevine ber berjewendiya gelê Kurd de. Baş e mamoste Nefe min re bimêne. Mamê mamo ez ê bêm dawîn pirs heresteyî te bikim. Niha çareya bilez ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê ku tu bi xwe dişopênê heta ku krîza wê ji vê krîzê derbas bê û êdî metirsî ser nemînê pêwîst e çi were kirin û çi ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê xwestin? Belê, yanî ev krîz ji bo derbas be berê her tiştî berê her tiştî pêwîst e yanî ev meselekî kal û bava heye divê çavê derya xulî seriya. Yanî em hîviya Rûs Rûsya, Amerîka û hêzeke din ê derva yanî zaten Rûsya piştgirî dike. Zaten gelek cara hûn zanin Lavrov xwe bi raşkere bi televîzyon bi ewa da ragiyandina da piştgiriya me dike. Piştgiriya ku em xwe xwe piştgiriya xwe nakin. A ew pirsgirêk e. Berê her tiştî çareserî ev e. Xala yekê wê ew rêvebiriya xwe ser berê xwe bide Hewlêrê li pêwendiyê xwe û ew şaşî û xeletiyên wekî dike di civînekê dar bixin. Lê ji bona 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 destpêkê rê vebe berê her tiştî. Ji bo Rojavayê Kurdistan ji ber ke miletê me, zarokê me çaxê dikevin birçîbûnê, cê hûn zanin cê şer û birçîbûn dertê, hemû xerabî di wê derê dertên. Ev dîsa dibêjim ne berjewendiyê gelê Kurdan e, ne berjewendiyê dewletbûna Kurdan e, em pêwîst e weka miletekî çavê xwe miletê xwe binêrin, ne weka dijminekî. Halê hazir xala yekê ev e wekî ew gerekî pêwendiyê xwe tev hikûmeta Herêma Kurdistan bi rêkeke bi çi avayî dibe lez û bez çêbikin. Du du, du du. Kar û xebatên karsaz û bîznesmenên tucarên Kurda yê gelekî mezin di cîhanî de. Bi wan re pêwendî bê kirinê bi rêka sêmalka vebe em zanin rejîma Bes û rejîma Tirkiyê wê emra da rê nede wekî zaten berjewendiyê wan dane ev siyaseta hanê ku wê derê de zanebûn nezanbûn tê meşandin. Ew rê bê vekirin ji bona milet wê derê dubara berê xwe nede welatê xelqê karibin bi demeke kurt de demeke kurt de em jî xaxa Em karin vê derê aşkere bêjin, em karin vî alî de bi derfetên xwe yî pêwendiya karin bi rêkekê li vê derê di asta herêma Rûsya ku memleketekî de em tê de dijîn xweyê genim û depoyên mezin e bi milyona ton bi deh milyona ton germê wan î Bona herêma parastî heye ya ku karibin birfoşin eksport bo Rojavayê Kurdistan em vê derfetê ya duda karin pişt Ya sêyem ya sêyem ev raya giştî di dinyayê re di dinyayê re heger xeberdanek jî vebe weka biradera got em karibin bi rêkeke fermî vêya rastî jî rast bidin xebitandin, îro hemberî miletê me çi siyaseteke qirij tê meşandin û bi çi avayî. Ya nava vê xalê de jî nava vê xalê de jî hêzên kurdî taybetî jî hêzên sereke yê Rojavayê Kurdistan pêwîst e li ser masekê rûnîn weka hemû dera û navberî xwe guftûgoyekî destpêkin lê beriya destpêkirinê dîsa dibêjim lava bê kirinê ji bo hikûmeta Herêma Kurdistan rê riya Sêmêlka hikûmeta Herêma Kurdistan riya Sêmêlkê dane daye ez riya sedî sed zanim dijî hikûmetê dijî ala Kurdistanê bi sloganên çewt kevir avîtin heyanê hindik mabû ew pira hesinî bişewitînin navberî di û wî evî de Ev kiryarên wekî têne kirin dijyatiya ala Kurdistan û dewletbûna Kurdî tê kirinê deş van siyasetê xwe berdin, pêwendiyê xwe hikûmeta Herêma Kurdistan re bikin bona ev pirsgirêk bên çareserkirin. Na ev demeke kurt e ji ber ku binêrin teze zivistan dest pê kiriye. Hela 5 me pêşiya me de ne. Milet wê pê re negiyane biharê jî veke. Hûn bawar bikin heger îro 300 400 kes in berê xwe dane Başûr û welatên din ê, wê çi derfet hebe çi hebe birçîbûnê de wê wan axên pîroz çaxê Kurd lê vala kir, çaxê Kurd lê vala bû jî îda ew çi Kurdistan e? Îda mana wê çi dimîne bona kê di. Gelek spas ji boy Memê Mamoyî siyasetmedar ji Rûsya ku tu min re bûyî gelek spas ji boy mamoste Nafe Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji boy akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.